Dem baş. Dem baş, ehle û sehla. Hûn çawa ne, rewşa we çi ye? Hele, spas gelkî. Em te nas bikin, karê te çi ye? Ez mamosta dibistanê me a Necmiddîn, ez navê min Rengîn Hac Ehmed e. Baş e. Mamoste Rengîn, îsal rewşa perwerdeyê çawa ye? Asta xwendekara çawa ye? Têkilî di navbera we û xwendekaran de bi çi awayî dimeşe? Tu dixwazî dest pê bikim werza ewil werza di dua? Tam. Werza a yekê bi rastî gelekî baş bû. Em gorî fehresa xwe çûn, menhacê xwe me bi dawî kir. Bes wek hûn dizanin bû werza di dua koçberî çêbû, dibistan hatin girtin. Piçekî me zehmetî wî çaxî dîtin. Yanî wek em bêjin ev îro sê ro neh xwendekar dest pê kirine di dibistanê de. Baş e, zehmetiyê ku hûn dikişînin di aliyê perwerdê de Çi zehmetiyên bi xwendekaran dikişînin? Wallah bi rastî wek min ji te re got ev ewel zehmetî bû yanî a. Ji bilî koçberan wekî din di hundirê refê de bi zarokan re çi zehmetî hene? Wallah bi rastî ê me ez ser refa yekê me ez dixwazim çawa be xwendina wan, nivîsandina wan heta wexta ez derza didim wan ez dixwazim piçekî terfîhî telîmê be ez dixwazim bidim wan. Wekî din yanî dibistanê gelek tişt amûrê wê hene gelek tişt jêr lazim in. Wek çi yanî haceta dibistanê bi çi heyî, pêwîstiyê we bi çi hene peyde nabin li vê derê? Bi rastî wallah yanî zehmetiya ewel şî me dît pirtûk tune bûn. Pirtûkê sefê pênca yanî ber werza a ewil wê xelas bî neh pirtûk hatin. Refa di dua ew jî yanî pirtûk gelekî zehmetî em dibînin gelekî dereng tê. Baş e. Ê wekî din em karin bêjin malbatan re têkiliyê we hene derbarî xwendekaran? Belê, ana weke em bêjin em grûpa te çêdikin ser WhatsApp. Em her tim bi wan diaxivin, em diştexilin. Wek îro mesela me derzek stend, me wanak stend. Ez sûret digirim mesela ez ji wan çînim, ez dibêjim vaye nû ser grûpê ji bo ew jî alîkar be bi mamosta re. Baş e, ez ê pirsim girêdana zarokan bi zimanê kurdî çiqas e? Wallah bi rastî gelekî ji wan sehl e. Gelekî. Yanî wek em dibêjin çi gotina tê dibêje tê nivîsandin. Wek hezkirin yanî. Hezkirinek gelekî. Yanî zarok zû jî fêm dikin ne wek erebî ne wek zimanekî din e. Zimanê wan e yanî. Zor spas ji bo te. Saet xweş. Çavêm ya ehle û sehla.